به هەلکەفتە هاتنە سەرێ ساڵە ئۆلیای زیدیان جەژنە چارشەمە سۆر سەرۆک بارزانی پەیامەکە پیرۆزبەهیە ئاراستەی کوردên ئێزیدی لە کوردستانê û cîhanê kir. Di peyama pîrozbehiyê de serok Barzanî got bi helkefta hatina cejna serê sala Oliyayê Zîdiyan çarşema sor germtirîn pîrozbehiyên xwe arasteyî tevaya xuşk û birayên Êzîdî lê Kurdistanê û cîhanê dikim û hêviya bexteweriyê û dilxweşiyê bi wan dixwazim. هەروەها سەرۆک بارزانî dê peyama pîrozbehiyê de got xuşk û birayên Êzîdî beşekî resenê gelê Kurdistanê ne. Di vê helkeftê de tekez dikim ku lê gel êş û azarên wan de ne. Bi tevaya karînan piştevaniya daxwazên xuşk û birayên Êzîdî dikim. Serok Barzanî got jî hêvîdarên xuşk û birayên Êzîdî bê serbestî û azadî vegerine ser cihûwarên xwe. Dawî bê derbiderî û nehametiya ku ji aliyê terorist û nehezên gelê me bi ser wan de hatiye sepandin werê. Bo vê çendê pêwîst e tevaya aliyan hevkar bin ku Kurdên Êzîdî bi xwe biryarê li ser çarenivîs û paşa roja xwe bidin û birînên wan sarêj bikin. Di dawiya peyama pîrozbehiyê de Serok Barzanî tekez kir ku Kurdistan welatê pêkve jiyanê ye û pêwîst e ev ferhenga dewlemend werê parastin û hêvîdarim. Tevaya cejn û helkeftên Kurdên Êzîdî bi şadî û aramî derbas bibin û bimînin bi xêr û xweşiyê.